Kes ji piyan tune be. Hevalê Îsa. Derbarî biryara xwegirtina Hêza Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê, ENKSê, hin nakokî di navbera partiyên ENKSê de derketin û biryar di kongir de hat paşxistin bo civata Encûmenê. Partiya Dîmoqratî Kurdistanî Sûriye PDKSê helwesta xwe diyar kir û got, Dibe ku ENKSê li wa pêşmerga xwedî derkeve, ji ber ku ew hêz ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin. Derbarî wa pêşmergê Pêşmergê Rojavayî Kurdistan ê ku li Kurdistana Iraqê perwerde bûne, wekû nêrîna me Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, em dibînin ew kurê miletê Kurd ê Kurdistana Sûriye ne, ji ber eskeriyê bazdane, ji ber mercên tengav barzane, hinekî xort dilê wa di karê eskerî de hebûn. Hemiya xwebexş li wê dirê cê rêzgirtin û teqdîriyê Herêma Kurdistana Iraqê wa hembêz kiriye, perwerde kirine li ser astekî gelkî eskerî bilind, ne dijî ti layanekî siyasî ne terefekî dî. Encûmen giringîk wê navdewletî jî heye, giringîk wê di nav opozisyona Sûrî de heye. Wexta ev li xwe encûmen li xwe bigire, Baştir e ji miletê me re, baştir e ji tevgera siyasî kurdî re bi tir cihekî wa rêzgirtinekî li wed'ê wan bi tir tê kirin. Herwiha hin partiyên got kongreyê siyemîn de vegeriyan nava ENKSê wekî Partiya El Wehdê erêkirina xwe sebaretî wê babetê diyar kirin û dibêjin ev yek dibe ku di çarçoveya lihevkirinên Kurdistanî û navdewletî de be. Êma em ke hizb pê re ne. Lê bi awakî ku ev Lijna Elaqat El Xariciyê ya ku înbîsaq bibê nû ji meclisê karekî baş bike, tefahimekê bi îqlîm re, dîtinekê bi Ewropiya re, bi Amerîkiya re menaxekî baş biheyênin û em pê re ne di cih de tebeniya wa bibê, ema daketina wana bi tefahumata bê. Wextê munasib dakevna Rojava. Ji aliyê xwe ve serkirdeyekî ENKSê tekez kir ku tu pirsgirêk nîne li ser ku ev hêz ya kî be, lê ya giring ew e ku ev hêz tê zanîn li cem hêzên navdewletî bi hêza ENKSê. Lê belê pirsgirêk ew e çawaniya derbasbûna vê hêzê bo Rojavayê Kurdistanê. Ev hêz hêza Encumena Niştimanî Kurdî li ber Quwê Duwelî jî yanî em wek şanda derve a Encumena Niştimanî Kurdî li cem Ewropiya li cem Emerîkiya tev dizanin hêzek Encumena Niştimanî Kurdî heye. Ji ber wilo jî ev tişta ku di kongir de çêbû û tebenî û netebenî evaya tiştekî şaş hat fêmkirin. Tenê wê çawa ev hêz derbas bibe? Ev hêz wê derbas bibe bi zorê ya bi tefahumekê? Em bi hêvî ne ke ew ê bi tefahumekê, bi îtîfaqekê ev hêz wê rojê gelek nêzîk derbas bibe bi rola xwe re bin. Civata ENKSê hat diyarkirin ku di roja sêhê vê mehê de wê bê lidarxistin û li gorî biryara Kongreyê siyemîn wê gotûbêj li ser hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê were kirin. Eger Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê ENKSê bi awayekî fermî nerîna xwe li hember hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê diyar neke, dibe ku pirs ew be, gelo çawa Encûmena Kurdî daxwaza karê hevbeş û emzêkirina rêkeftina dike ku yek ji xalê wan rêkeftina avakirina hêzeke hevbeş? Aştîtîşê Rûdaw, Qamişlo.